Dema we xweş be, di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Rêşad Sorgul e û bi mijara me jî pirtûka wî ya nû ya bi navê Pêjna Feqî ye. Pêjna Feqî di sala 2014 de ji weşanên ji nav weşanên welat derketiye, pirtûka nivîskar ya pêncan e. Tu bi xêrê hatî bernameyê Rêşad. Di nav xêrê de. Ji xwe Her kes di riya te di riya televîzyonê re nas dike wek yanî rûwekî naskirî yê di di vî warî de lê di warê nivîskariyê de ez bawer dikim yanî hejmara hejmarek bi sînor nas dike ku berhemê te wilo bi awayekî bi rêk û pêk ev çend sal in derdikeve û ev pirtûka di nav destê me de jî ya pêncayê. Yanî çar pirtûk berî niha jî derketine. Berî ku em behsa vê bikin yanî min dixwest tu behsa vî aliyê xwe bikî yanî ne ji derveyî çapemeniyê û medyayê û karê televîzyonê behsa têkiliya bi nivîsandinê re bi nivîskariyê re. Yanî nivîsandin dedî nivîskarî yek awayekî wê fermî heye yanî bi fermî mirov ça dikeve vê meydanê dadikeve vê meydanê vê qadê yek jî tedî ne fermî heye. Yanî weke meraq, weke ku tu bi pê wê dikeve kengî, mirov dikare bibêje zarokatiyê de yê. Ez dema çawa alfaba latînî ya kurmancî bêjim îdî kurdî bibêjim, ez hîn bûm bi wê re yekser ew meraqa min çêbû. Jixwe beriya wê li ber destê meleyên me yên gund hin tiştên kurdî min xwendibûn weke mînak Aqîdeya Îmanê ya Mele Ehmedê Xanî, Nehcul Enam, Mewlûda Kurmancî, hin kitêbên bi wî rengî min xwendibûn. Lê yekem car wextê ku ez alfaba latînî ya kurdî hîn bûm, ew hesteke cuda bû bi rastî. Çend salî bûyî wê çavê? Bawer dikim ez diçûm dibistana navîn. Salê min jî tam nayên bîra min lê dibistana navîn bû û melê me yê gund hebû el ber ji wî hîn bûm vê alfaba latînî. Tev got mela bêtir ev Klasîkên Kurdayê bi tîpê erebî dixwendin. Belê ew ez wê dibêjim. Wî bi latînî zanîbû. Wî bi latînî jî zanîbû û xwe dû warî de jî baş perwerde kiribû. Bi wê demê re dest pê kir. Ji xwe diwanê klasîkê kem tu teyî tu dizane di her dawiya helbestekê de da dawiya nivîsê de navê nivîskar heye. Yanî em bêjin wek Ehmedê Xanî bi di dawiyê de navê xwe dibêje, Feqiyê Teyra navê xwe bi awayekî dibêje. Di yên tirkî de jî yanî edebiyata tirkî de jî ev hebû. Û ev ji bo ê kesê wek me wextê merov zarok bi dest pê dike hewesek e ji bo mirov. Mirov jî dixwaze mirov helbestekê binivîsîne û di dawiya wê de navê mirov hebe. Yanî tiştên wisa mirov jî dilê xwe dibijîne. Ya min jî ew hebû ew hewesa û tê bîra min ez çawa hînî wê elfabeyê bûm min bawer jî nedikir. Min digot çawa dibe ku bi rastî kurdî bê nivîsandin bi vî awayî û min yekem car roja ez hîn bûm. Roja ez elfabê hîn bûm, min helbestek li ser gula berbirro nivisandibû. Tê bîra min lê ana ew bi xwe nayê bîra min. Lê min li ser wê nivisandibû ji sê malikên çar çar pêk hatibû. Min li ser nivisandibû dawiyê de jî min ji xwe re ew navê îro ez bi kar tînim, navê helbestê min lê danîbû. Yanî Rêşad, min sedema wê jî danîbû. Min ji xwe re min bawer kiribû, min digot min rêyek dî, rêyeke ku mirov tê de şad û bextewar bibe. Bi vî awayî dest pê kiribû. Ew hinekî yanî eleqayê bi reseniya navê Reşad heye gelo yan te xwest hinekî bike kurdî û li bi awayekî ji rê û şadbûnê rêya Na min ji xwe re çêkir yanî nek ew Reşada tê zanîn navê din wekî ji erebî tê ne ew nava. Min li hev çêkir ev nava rê û şadî min çunkî min got ev rêyeke ez ketimê û ev rêyeke xweş e mirov tê de bextewar dibe Ew rê şad e. Mebesta te jî riya nivîsandinê bû, nivîskariyê bû. Belê, ya kurdî yanî ez a rêya ketibûm. Helbestê dest pê kir çawa mesela pirtûkê te çar derketin, her çar jî yanî çîrok û roman û pexşan bû bêtir yanî. Ew mesela hanê li ku derê ma yanî ew hewesa bi helbestê çawa ber bi pexşanê biçû? Ne ev ji xwe ew nivîsandin dewam kir. Yanî beriya vana min xwe bi xwe helbest em bêjin çîrok hebûn tên bîra min berê jî min nivîsandin. Lê belê wek min got ev neketin qada fermî. Yanî ez wan tenê bi serê xwe man. Lê kengî ez ketim qada çapemeniyê û di qada çapemeniyê de him bêtir em bêjin meydana wê ya fireh mirov dikare bibîne û derfet û îmkan û him bêtir tu karibe xwe îfade bike min kengî ew dît ew ê çaxê mirov dikare bibêje bi awayekî fermî û bi awayekî ku îja bê dîtin ber çava pêş çava xuya bike. Min dest pê kir ez wê dikarim bêjim. Ew têkiliya di navbera mesela em bêjin zimanê nûça û zimanê edebiyatê hinekî wek dibêje mesafetek, navberek heye di nav wan her du aliya de. Li cem te yanî karê te yê çapemeniyê di sedemek bû ji sedemên çûna ber bi nivîsandina wêjeyê vî yan jî eleqa wê karê te yê çapemeniyê di vê meseleyê bi tune bû. Na, ji xwe weke min got, min beriya wê dest pê kiribû. Lê belê di navbera zimanê çapemeniyê û zimanê wêjeyê de têkiliyek çêbû. Çawa çêbû? Yek, li ser di çapemeniyê de tu li ser hevoka disekini çawa hevoka bi rêk û pêk, kurt, ku karibî xweş îfade bike, hêsa îfade bike û bêtir tu dikevi nava qaliba di çapemeniyê de. Ew ya mirov dikare bibêje bi demê re bandora wê li ser a wêjeyê çêbû. Hîn bêtir wêjeya me hevokê wê jî ber bi qaliba ve bir. Ji aliyekî ve belkî hin aliyê her tişt wekî çawa aliyê xwe yî baş heye, aliyê erênî, aliyê neyînî jî hene. Di wî warî de jî mirov dikare bîne. Aliyekî wê hinekî edebiyata te ya tu pê dinivîsînî bi rêk û pêk dike, bi ser hev de tîne lê ji aliyekî vê jî wê teng dike û di nava qaliban de jî difetisîne. Mirov wê dikare bêje. Û aliyê din jî di vê meseleyê de yanî du ev ji hêla mijarên naverokê de em bêjin siyaset bi vê mana xwe ya giştî û bi taybetî jî em bêjin siyaseta kurdewarî ew li aliyekî û li aliyê din jî mesela wêjeyê û mesela nivîskariyê yanî ser van her du xetan nivîsê te wilo em em karin bêjin paralel wilo meşiyan bi hevdu re. Ti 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 carna nedihisiya ku yanî ti wê Balansa hanê di her du aliya de tu nikari wilo ragir yan jî aliyek tu dineri li pêş aliyê din zora aliyê din dibe. Ev tu zanî tişkî çawa ye? Bandorê wan tevî ku li ser hev in meseleyek din di vir de heye. Yanî ez fêm dikim tu îşaret bi ku dike. Lê qada em lê ne bi rastî dihêle ku ku ez rojane di nav de me. Yanî ne ku demekê li vir im û demekê ji vî karî qut im ema bêje vay bi hesabê îro em vê bernameyê çêdikin. Li derdora 17 sala ye di nava wan dîwaran de me ez. Yanî ji wan Çêbûna me tê vê me Belê. Te ne? Yanî ji wan dîwara jî ez qut nebûme û timî em di qadekê de ne, di meydanekê de ne. Car car ez navê akwaryûm jî lê dikim. Yanî em ji wê derna ji wê ji wê gola xwe em dernakevin. Lê ji wê wê gola em tê de ne, wan dîwarê em di navê de ne jî navendek e. Di vê navendê de em hem agahî diherikin, tên, dirijin bi awayekî li cem me. Û ji aliyê din ve jî em dikarin ji vê derê îcarê karibin bi awayekî ji jor ve li hemû meselan karibin temaşe bikin. Yanî bi awayekî hem em pir dûrî meselan in hem ji aliyekî jî em pir nêzî wan in. Di vê çarçoveyê de wextê tu bi giştî dikare li hemû meselan bibînin tu ji kesekî din ku li qadek din be tu bêhtir li aliyê wê gilover berfireh meselê dibîne. Tu wê çaxa bivê nevê Tu xwe mecbûr dibîne ku tu behsa hin meselên din bi awanî din kişa bîne bi hevdu ve girê bid. Tu xwe wilo li ser xwe giraniyekê his dike. Ji mesela mînak tu bifikire tu li gund bi bawer dikim wextê tu binivîsîne tê bêtir karibe biçî bi cot û pez û gulekê û çîçekekê û darekê û kaniyekê û çemekî dakeve. Lê wextê tu îja Ez dibêjim tu ji dûr ve li meselê bi vî rengî temaşe dike, tu xwe mecbûr dibîne ne tenê gulê û çîçekê û ja hin faktorê din, hêmanê din yê bandorê lê dikin û ja tu ja mecbûr dimînî behsa stêrka bike û ja tu behsa nizanim hêzên din bike û faktorên din bike, hêmanên din bike. Wê demê gelek tişt xwe bi hev re li ser te ferz dikin û tu mecbûr dibî behsa wan bike. Belê li vê derê yanî ser bandora vê vî karî li ser berhemên te em ê li ser pêjna feqî ez ê pirsê xwe di wê derbarê de hetan bên ser pirtûkê ez ê bikim lê berî wê min dixwest em hinekî ser ji ber ku di vê dema dawiyê de gelek berhem yanî di warê wergerê de jî ê te derketin. Destpêkê ez dixwazim hinekî di behsa vî aliyê xwe jî bike, aliyê wergerê û bêtir yanî ez bawer dikim tenê ji tirkî bo kurdî heta niha te werger kiriye. Pîvanê te yan jî çi bala te dikişîne wilo got tu wergerîne û piçkî behsa karê xwe yê di warê wergerê de bike dû re em ê bên ser van mijarê din. Werger ji bo hemû zimanan tey behsa tê kirin bi awayekî klasîk her kes behs dike çawa feyda wê heye ji bo pêşketina zimanekî û kêrhatina wê tê kirin. Em behsa wê nekin. Bawer dikim tam hejmar nayê bîra min lê li derdora 14 berhemên min wergerandine hene wek te got evane hemû ji tirkî ne ji ber ku du zimanê ez baş dizanim tirkî û kurmancî ye. Ev in ji bilî hin zimanên kurt kurt em bêjin hindik hindik zanebûn ewane ne tê de. Du zimanên sereke wilo ez baş heqê wan têm ez bêjim ew in. Niha bi wergerê re bi taybetî mesela tirkî ji bo me girîng e. Ji ber çi niha beşekî mezin yê kurmancî yê me diaxivin li bakurê Kurdistanê û têkiliya wan bi tirkiyê re heye. Di vê werge di wergerê de jî ez bi demê re dibînim tiştên wergerandine, pirtûkên wergerandine bandora tirkî ya li ser kurmancî yan jî kurdî em dibînin. Em di vir di nuqtayeke van çenda jî bêtir bala min li ser e û ez li ser difikirim, mesela qalibin formên hevokan e. Ji gotina wêdetir di formê me yê hevokan de pirsgirêkê me yê girîng hene. Yan yê cidî hene. Çi ne? Em îdî awayê ku Kurd pê hin tişta îfade dikin, şêweyê pê îfade dikin, em ji wan dûr dikevin û bêtir em dikevin bin bandora zimanên din. Yanî wek mabesta min jê tirkî ye. Ev bi îhtimala xurt dibe ku ji bo erebî jî bi vî rengî be. Çunkî pir hindik ez erebî jî dizanim mesela yê me din beşê din dema ku dinivsînin tu bandora erebî li ser kurdiya beşê di dibînin. Heta hîn beşê qismek li başûr jî û rojavayê Kurdistanê jî mirov vê dibîne. Ev biya min aliyê herî mirov karib li ser bisekine ev e û ya divê di rojên pêş, di siberojê de ya bi rastî haya me jê hebe ev bi, formê me ji dest diçin û form, têkçûna forma ya jî xirabûna wan, çeloxwarîbûna wan di heman sedemê de ne tenê formek yê hevokê yê, formê mejiyê me yê fikrê ne. Ew xira dibin. Wextê ew xira dibin bandorê li ser mejiyê me jî dike. Awayê ku em yanî weke kurd, wek civakek em fikirîn ew ji destê me diçin û di warê hevdufêmkirin û hevdunaskirin, têgihiştin û serwextbûnê de jî pirsgirêkê me çêdibin. Werger dikare rolekê di vê derbarê de bilîze? A werger ji bo ez vê dibêjim. Werger rolekê dikare Werger bêguman wextê tu wergerê dike formên din yên ji zimanê din jî derbasî zimanê te dibin. Ê tu yanî ê zimanê xwe tu qebûl dike. Lê li vir de ya di wergerê divê em hay jê hebin ew em karibin wextê ku em werdigerînin em formê xwe yanî di wî zimana bi formekî dibêje lê bi formê zimanê me bi çi form bi çi qalibî behs dike. Em wê eger cihê xwe ji deynin ew ê bandorek baş lê bike. Naxwe em ê di bin tesîra formê din kevin û biya me ev dikare weke ça bêjim wek vîrûs bikeve mejiyê mirovan ew sîstema wî pergala wî bela wela bike. Te çi pêdivî dît mesela di van berhemên heger ê vê dawiyê digote di înternetê de yan jî li ser CD bi deng te çi pêdivî dît ku tu van berhema xwe bi deng bixwîne û li gel pirtûkê mesela em binerin hetanî pêjna feqî jî CD pêr hat çêkirin. Çi pêdivî te dît got tu vî karî bike? Ez bawer dikim ji bo kurdî, ji bo berhemên kurdî tiştekî her çendî ji bo zimanê din gelek ji demek dirêj di dest pê kin lê ji bo kurdî tiştekî nû ye. Pêdiviya got te dît çi bû gelo got te bi vî awayî dixebite? Ji xwe çawa te jî behs kir, mesela mînak îngilîzî zimanekî niha li dinyayê zimanekî serdest e û bêje hema bi hezaran pirtûkên Bi deng hene. Tu vê li ser înternetê jî pir bi hêsayî peyda dike. Tevî tevî ku zimanekî li tevaya dinyayê pê tê xwendin û pê tê nivisandin û zimanekî wek min got serdest e, lê zimanekî mîna kurdî kesê ku dixwînin û dinivisînin hejmara wan pir kêm e, diviyabû bi deng jî biya min hebe, divê bi deng hebe. Ji ber çi? Ji ber çend sedeman. Yek jê mesela mînak nivîskarê me yê kurd pir gazin dikin, dibêjin kes naxwîne. Biya min mirov gazinê wan mesela ez gazina pir di cî de nabînim ji ber çi ez timî nivîskar dişibînim wek aşpêjekî û nivîsa wî û kitêbî berhemî jî weke mitfaxekê ez dibînim. Yanî xwarina xweş hebe wê xelk bixwe. Ez wê dibêjim. Ew e. Eger tu xweş çêke ne mimkun e ku kes neyê xwarinê nexwe li wê restorantê li wê aşpê mitbaxê. Biya mê bên ew ê bixwin. Tu xwarinê xweş çêneke kes nayê. Yek deng jî ji wê ye. Niha di civata me Kurda de hejmara xwendin û nivîsandinê kêm e. Em vê dizanin. Sedemê wê hene, em bi sedemê wê danakevin. Lê em çi dikarin bikin ku em karibin xwe bigihînin civaka xwe bi giştî? Yan jî em çi karin bikin, çi ji destê me tê em bikin ku em van berhemên xwe bigihînin her kesî? Mesela di mesela wergerê de jî ew ê. Bi rastî berhemên Ku mirov tedî team û çêj jê bigire di qada kurdî de kêm in. Ji bo ya werger baş e. Yanî gelek fikrên din, çîrokên din, romanên din mirov di pirtûkxaneya li pirtûkxaneya kurdî zêde bike ev tişkî xweş e. Îcar mesela deng weke min got hejmara yek jê xwendin nivîsandinê kêm e. Tu wextê bi deng bixwînî kesê din jî dikarin godarî bikin ya din jî ev heye. Tiştek divê narîn be, xwe xweş be. Yanî bi bejn û bal be, bi timtêla wê hebe, dema hinek lê binerin bala wan bikişîne, xweş be. Deng jî yek ji van beşa ye. Û ev di civaka kurdî de berê wilo hebû, yanî kesên xweşbêj û rewanbêj hebûn û vana dikarîbûn dema biaxiviyana êl dora wan bi gotina ken devê wan ji hev biçe û lê temaşe û lê godarî bikin. Tu xweş bike ew ê balê bikişîne. Bi sala tecrûba me yî dublaj em jê dibêjin a nûçe ew hebû û ya din jî min klasîkên kurdî berê xwendibûn. Niha ji ber zimanê ku te dî ê dîwanî ye, gotinên farisî û erebî pir tê de ne, îdî her kes nikare bixwîne jî bi rastî û ji ber ku nikare bixwîne jî nikare jê fêm jî bike. Lê wextê tu hinekî xweş bixwîne hinek dikarim beşek jî jê fêm bikin. Mirov dikare bêje ev wek hewldanekê bû ku ji bo avakirina pirekê di navbera van berhemên kurdî de bi taybetî jî yê klasîk û di navbera xwendevanên kurdî de. Bêguman, bêguman ji xwe ez yanî ez nav nebêjim yek ji hunermendekî kurd digot digot ev helbesta Dil ji min bir, dil ji min ya Melayê Cizîrî digot min berê jî digot guhdarî kiribû digot lê min tam ez lê serwext nebûm ji ber her diyar e ji telafuzê û ji mesela digot min li ya te guhdarî kir min hema bêje min fêm kir. Niha evana wextê bên fêmkirin ew ê bêhtir bibe sedem ku di navbera îro û doh de têkiliyek xurt bê danîn û bi rastî jî mirovê dikare bibêje di navbera berhemên klasîkî yên kurdî û nifşê me yî niha de têkilî zêde ne xurt e. Temam her kes behs dike, mesela gelek kes dema behsa Ehmedê Xanî dike ya Melayê Cizîrî ya Feqiyê Teyra dike wan weke pîrê nizanim çi bi nav dike û dibe fîlozofê mezin û nizanim çi lê bi rastî haya wan jê nîne. Tenê dizane ew nivîskarekî wan e, nivîskarekî mezin e û jê piştrast in dibe ew kurd bû ji ber ku dîwanek baş nivîsandî 100% ew tişt wî tişkî baş gotiye. Û ji bo yekê jî pê serbilind e û dibêje temam ew baş e. Baş e nizane çi gotiye, çawa gotiye, bi rastî çiqas xweş gotiye, bala çi kişandî. Ji xwe em ê bên ser pêjna feqî jî di wir de ez ê bibêjim hin çi sedemên din hene ku çawa em ewqasa ji hev dûr û qut in. Belê em ê bên ser wê lê ji bo berhemê te jî tiştekî din bala min kişand. Em pêşî pirsa min girêdayî hemû berheman. Mesela ji sala 2001 de ji veger de Berhema te yê yekê mesele go derket te li ser nivîsan ceribandin. Dû re Evdal Kovî derket, dû re Seydayê min derket, dû re Niqutî Dilê min derket û aniha jî Pêjna Feqî. Min bala xwe dayê mesele te destpêkê ceribandin nivîsan, dû re çîrok, çîroka dirêj, dû re çîro bîranîn û çîrok, dû re Roman, dû re ana di pêjna feqê dijî çîrok. Yanî wilo merov dihisi ku ti heyirî mayî di dîtina nasnameyekê ji bo van nivîsê xwe, van pirtûkê ku ti derdixe de. Ev heyra hanê, yanî destpêkê ev nirxandinek rast e gelo û heger hebe ji bo çi ye? Heyirî hinekî din û Giran e. Ne giran lê çi ez bêjim dilê min ne di cî de yî. Ez wê dikarim bêjim. Tam bi dilê min nine. Ez pê qayîl ninim, ez wê dikarim bêjim. Û her cara ez dinivîsînim û wextê ez eger li nivîsê xwe vedigerim, li wergerê xwe jî bi vî rengî ye. Wextê ez vedigerim ez pê qayîl nabim. Dilê min nakeve cî û ez dibêjim Niha min bikira hinkî bawayekî din ez ê bikim û ji bo. Ji ku tê ev yanî mesele nerehetbûna nerazîbûna ji destnîşankirina nasnameya berhemê? Ji çend tişta tê. Yek jê mesela me behsa destpêka wextê min nivîsê jî kiribû xeyalek min hebû. He mirov dilê xwe dibijîne hinek tişta. Mesela mînak min digot pirtûkên gelan yên pîroz hene divê Pirtûkek kurdan jî bi kurdî hebe di wê astê de bi wî zimanî be. Min digot rojekê gerek mirov pirtûkek wilo binivîsîne. Ew pirtûka min xeyal dikir taybetmendiyê wê çi bûn? Yanî yek ew ê bi wan min behs kirî ew form û qalibên bi tevahî bi kurdî be. Yanî bi mejiyekî, bi zimanekî kurdewarî be û bi biwêj û gotinên pêşiyaya kurdî wê xemilandî be. Lê tu nabîn ev ev hinekî yanî ew dem ew serdem derbas bû yanî em ne dema Cervantes de ne ku bê mesela berhemik kurdî bi vî awayî der li cem miletê din jî tiştên wiha nemane. Bêguman. Lê ez wê çawa difikirim her tiştên berê. Divê bi awayekî ji awayan karibe bi kirasê îro derkeve meydanê. Ez bi wî manê lê dinerim. Yanî neke ez dibêm em bi tevahî vegerin bibin bi wî zimanê berê gişî bi wî awayî. Lê çawa dibêjin her tişt li ser koka xwe hîn dibe. Yanî em îro rojeke îro û siberojekê em li ser koka kurdî çê ava bikin. Yanî bira bi kirasê xwe be, bi eslê xwe be. Ez wê nabêjim yanî bi tevahî em bi wê bi wê wê bifetsînin, dor lê bigirin. Yanî bêguman ew ê ji zimanê din jî bi wergerê bên, ew ê ji dewrûbera me gotinê nû bên, ew ê formê nû bên. Lê em li ser koka kurdî kurdî ava nekin, formê wê, mejiyê wê, biya min ew ê xisareyeke mezin be mirov dikare bibêje. Ha ji ber wê yekê dilê min ne di cî de ye. Ji aliyê naveroka ve jî dilê min ne cî de ye. Yanî mesela mînakî je yek em temam em hinek tişta dinivîsînin mesela mînak nivîskariya me îdê tu lê binere em bêjin romanê dinivîsîne weke em bêjin çîrokeke dinivîsîne yan jî bi awayê hema ji derekê bûyerek dest pê dike û pê de diçe. Lê li dinya me îro form gelek nû çêdibin. Yanî bi awayekî ku karibe meraqê tê çêdike, sirrê tê, razê tê di çêdike, agahiyan pir bi hostayî li nav belav dike, sivik dike, tevî ku gelek agahiyan lê bar dike, lê dema te dixwîne, tu dixwîne, te bi pê xwe dixe û dibe. Yanî hin formên bi vî rengî ji van aliya ve hê dilê min ne di cî de ye û edim ev maf e ji bo kurda ê kurdî bixwînin. Mafê wan e jî pirtûkên bi vî rengî bi kurdî bixwînin. Ne tenê ew yanî ez dixwazim ku wisa bixwînim. Ji bo wê yekê jî dilê min ne di cî de ye. Ha çima tam ez yanî dilê min nakeve cî jî ev heye, belkî em li ser biaxivin nizanim ama şert û mercên min ê min bi xwe dest derfet tam nade jî hîn heta niha him aliyê derfet û îmkanê baş de jî heye lê hinek aliyê wê jî derfet û him îmkana jî nade ji bo tu karibi xwe bigînî wê. Yanî mesela mînak ji bo berhemeke tu karibi hûr û kûr pê dakeve, berfireh bike û li ser mijara pir bêtir karibe raweste, tu zanî karê me yê rojnamevanî rojane ye û rojane dema tu di nav de be ev bi vî awayî tu nikare tam bala xwe bide ser tiştekî. Ji xwe ev xala tu dibêjî gelekî girêdayî pêjna feqî yanî ji her niha jî ez bawer dikim wilo vay te rê vekir ji bo em çend pirsê xwe di vê derbarê de bikin. Hilbijartina feqê teyran Wekû mijar, yanî ji bo vê çîrokê wek te nav lê kirî, ji bo vê çîroka dirêj. Yanî çima feqî? Çima feqî? Ez feqiyê teyra ji zaroktî nas dikim, ez ê bêjim tewê nabe me hevalî me. Yanî ji zaroktiyê de min berhemê wî dîtin, dîwana wî min nas kir û min xwend û kurmanciya wî jî tedî li gorî me sivik e. Yan li gorî zaroktiya me jî sivik bû. Xirab ne, yanî pir hindik me çend gotin jê fêm dikirin. Me yê jê fêm jî nedikir, ji me re gelek esrarengîn bûn. Yanî balkêş bûn. Yanî her cam ne tiştê mirov fêm dike. Carna hinek tiştin hene mirovan fêm jî nake pir ji bo mirov xweş in. Gotinên wilo hene bi rengekî din xemilandîne wek sosekê li ser in. Feqî ji ber wê ji mêj ve ji destpêkê mesela diya min jî hinek tiştê wî ji ber zanî wek hey avê ava zelal. Tiştên wilo min ji berê de bîstibû û kêfa min ji feqî re tê û feqî wextê tê gotin li ber çavê me xeyalî wî çêdibin, pêjna wî yanî çêdibe. Çi ye? Feqî kesek e bi teyra re diaxive, bi çivîkan re diaxive. Feqî kesekî wilo mesela behsa wî dikin li cem me, mesela feqî wextê li derekê feqîtî kiriye û baran bariye û xanî dilop kiriye, Seydayê jêr gotî rab ew çûye li binya kujûlekan rawestiyayî destê xwe xistî bin çengê xwe û ferman dayî gundor, gundor bi xwe geriyayî û çû ser xanî hatî xanî gundor kirî û gelek çîrokî bi vî rengî di nav. Gorê li ber xeyalê, li ber fantazya mirovan vedikin. Belê. Yanî feqî di mejiyê me de mirovekî gelek xweşik û şêrîn e. Bêguman Ehmedê Xanî ji me nas kir. Mesela Ehmedê Xanî di mejiyê me cuda çêbû. Ji ber çi Ehmedê Xanî çû pirtûka wî pêşiya min xwend Eqîdeyê Îmanê bû ez hîn zarok bûm. Piştre Nûbihara Biçûkan me xwend. Bêtir wilo Ehmedê Xanî mîna meleekî mezin, seydayekî girekir û li serê dîwanê roniştiyê û giran e mirov cemî newêrê dengê xwe bike û mîna seydayekî wilo xeyala wî çê. Lê feqî ne wilo, feqî wilo wekî ji nava me be, wilo wekî ji rêzê be, wekî mirovekî civata me yî nava me de a civata gund de be. Bêtir yan ez behsa xeyalî wî yan li cem min çêkir. Belkî rola hesanîbûna zimanê wî jî belkî rola wê heye di çêkirina dîmenekî wiha de Belê belê. li ser feqî. Îcarê ji ber vê yekê feqî her ji bo min ez dibêjim yanî wilo xweş şêrîn bû. Û piştre tabî min feqî hîn bêhtir nas kir. Mesela mîna dîwaneyê nizanim min çend cara xwendiye bi rastiya nizanim. Her cara min xwendî hîn bi awayekî din min fêm kiriye. Û herî çîroka wî balkêş kî di vê pirtûkê de li ser sekinîm. Şêxê Sen'an e. Belê ez niha dixwazim mesela li ser van fîgurê vê romanê te sê kes hilbijartine ji sê em bêjin aliyên cuda wek em dikarin bêjin yanî Azad mesela tu dinere tevli gerîla dibe, Seydo tu dinere bi tîcaretê dadikeve, ji hêla di de Sara tu dinere ew di wê navberê de yî ne li vê derê ne li wê derê ye. Yanî û ew jî li Swêdin dûr ti berê wan dide, berê wê dide Amedê. Ev Sara ji ber ku dixwaze têza xwe li ser feqê Teyran, li ser edebiyata kurdî ya klasîk çêbe. Dema merov li van yanî kesa dinere, merov dibê qey ku berî wê hinek dîtin hene, hinek şîrove hene li ser feqê Teyra. Tu dixwaze bêje te ev kes anîn ji bo ku di riya wan re tu bêje. Xwendinek bi vî awayî ji ji van kesê di vê çîroka te ya dirêj de tu rast dibîne? Niha ya rastî ez vê pêjna feqî wek roman difikirîm. Wan kesayetên te behsa wan jî kir. Min dixwest her bi yekî bi awayekî beşekî civaka Kurd û çêbûn û pijandina merivên Kurd li roja me ya îro di çawa çêdin min dixwest. Bêguman ev ne armanca min sereke bû. Lê Sara di re Amedê û li wê derê roman yan jî çîrok li wê derê dimîne û dest bi lêkolînê û ew dinyaya Feqê Teyran di riya apê wê re û li wê derê dimîne. Lê armanca min bêtir di navenda vê de Feqiyê Teyra bû. Min dixwest ez Feqî li navenda vê bi cî bikim, di çîrokê dîsa di navendê de. Wey lê wek roman ez difikirîm wî di navendê de bi cî bikim lê li dora wî Behsa kesayetên Rojhilata Navîn bikim, ne tenê Kurda jî. Lê bi giranî min dixwest Feqî hebe, Ehmedê Xanî hebe, Melayê Cizîrî hebe û hin kesayetên din mîna Xelacê Mansûr û hinek fîlozofên wek kesên xwedî fikrên mezin yên Rojhilatî di vê pirtûkê de wilo ez cî bikim û fîgurek bi vî rengî di vê pirtûkê de ez çêkim. Lê weke min got, derfet û îmkanê min dest nedan ez karim ewqas hûr û kûr û berfireh pê dakem ji bo yekê ez bi çîrokê razî bûm. Wek beramberiyekê jî heye di navbera te dî wextê digot diçi cem apê xwe apê wê kêfa bavê wê ji Ehmedê Xanîr tê û kêfa apê wê ji Feqê Teyrar tê. Wek beramberiyekê mero dibîni di pirtûkê di navbera Xanî de û di navbera Feqê Teyrar de. Belê bi vê min xwest ez îşaret bi mesela çînî bikim. Yanî Xanî wek min got ya di meclî xwe de min got wek mesela kesekî dîwanî bi ehlê jor be feqîr mîna ehlê feqîra be. Û ev çawa di warê jiyana rojane de jî dibe sedem ku wextê hin kes îşaret bi hin kesan dikin yan jî heyraniya wî çêdibe li gorî ew tebeqat û çîniyan çêdibe ew e min xwest yanî wilo ji xwe di gelek ciyên çîrokê de bi tevayî mesela daneketim tenê wek îşaret min pê kir û ez çûm. Ew jî mijareke wayî bala te jî kişandî min ew xwestibû bi rastî wilo be. Tenê ez îşaret pê bikim. Tiştek din heye nizanim wek heger têbîniyek be rexneyek be wilo dema ku merov dest bi vê çîrokê dike merov merov destpêkê li ber bûyerek civakî ye çîrokek evînê heye hezkirinik heye ev Sara ji Azad hez dike ew çûyî li bende yî dixwaze here Amedê wê ew jî bê merov dibe qey merov li bende yanî Niha deriyek li pêşiya me vedibe û mero derbasî awayê têkiliyên civakî di nav Kurda de di vê demê de bi çi awayî bûn. Hêdî hêdî merov dinere ku ew aliyê civakî ji van têkiliyê di navbera kesa de gelekî wilo tê ihmalkirin û ciyekî pir teng jê tê dayîn û aliyê din tu dinere bi berfirehî bi taybetî jî wextê ku dibe mesela Feqê Teyran û çîrokên wî vedibe. Qelsbûna yanî ez nav di kevana dibêm qelsbûn. Qelsbûna yan jî kêmbûna mesela ew hazirbûna wan têkiliyê civakî ku di civaka me de gelekî rola wan yanî giring e di van mesela de di qedera têkiliyê hezkirinê de bi vî rengî. Ji bo ez dirêj nekim hinekî ev mesele wilo hatibû paşguhkirin li ser hesabê pirbûna şîroveyên derbarê Feqê Teyra de. Ev hinekî zirarê nade çîrokê yanî wekû tevn. Ew gotinê te yê paşguhkirina têkiliyan ez pê re me lê di çîrokê de ez ne pê re me. Ji ber çi? Yanî min hewl da van têkiliyan bi van meselav girê bidim yan jî rola wan li ser wan têkiliyan. Yanî mînak hinek têkilî hene hîn di civaka kurd de pir nîqaşa wan di warê civakî nehatine kirin. Mînak mesela evînê. Di navbera wan kesan de şêweyê wan yê jiyanê û têkiliya wan î evînê bi rastî çi têkilî di navberê de heye. Ji ber wê mese mînak ew doktora Sarayê. Têkiliyê Rojhilata Navîn û yên Rojava di ber hevdu di warê evînê de. Yanî mînak ew bi awayekî din li têkiliyan nerin. Van têkiliyan hinika jê weke nexweşî bi nav dikin. Heta beşekî yê derûnnasiyê dibînin û ji ber têkiliya vêya bi têkiliyên civakî re mesela li cem me dûr in. Mesela mînak kesek dema hez dike çima platonîk hez dike yan jî hez dike çima çavkorî hez dike. û yan jî li welatên din bi çi awayî ne? Şert û mercên madî li ser vêya bi rastî çi qasan e? Û niha li Kurdistanê û şêweyê civaka kurdî, derbederbûna kurda, mana wan, asîmîlasyon, mitingerî, dagirkerî, têkiliyên vêya bi têkiliyê vana bi têkiliyên civakî re û hin têkiliyê yanî hin meselê me yî derûnî re têkiliya xwe çi çi ye. Min bi wan bi wê xwest nizam îşaret bi wê bikim û heta vêya min xwest têkiliya hinek meselên Feqiyê Teyra di mesela Şêxê Sen'aniyan de te dî ji ber ku ew jî di dawiya çîroka xwe dibêje mabesta wî dibêje wê çîrokê ne Şêxê Sen'e mabest dibê ya dilê Feqî ye û min xwest ez ya dilê Feqî bi rastî bixim ber lêpirsînê. Di dilê Feqî de çi hebû? Feqî di dilê wî çi hebû xwest bibêje û nekarîbû yekser bibêje û ji bo vê hewce dî vê çîrokê bibêje û di vê çîrokê de bi rastî çi sirra wî heye? Bi ya min sirrek wî heye. Ez wilo difikirim. Ê bes te çi pêdiviyek teknîkî yan jî hunerî dît ji bo romanê got ew qasî rê bide çîroka mesela Şêxê Senanî yan jî ew Bersîs û Wersîs? Ê ev çîrokên ê ku girêdayî Feqê Teyran wilo bûyî awayê berfireh. Yanî mebesta te jê yanî danasîna xwendevana bi Feqê bi Feqê Teyran û çîrokî û berhemê wî bûn yan jî pêdiviyek teknîkî bû, hunerî bû ji bo tevna çîrokê û lihevhatina wê? Mesela ji xwe min dixwest ez Şêxê Senaniyan bi kesên dixwînim bidim naskirin. Yanî ez pir kêmaniyek mezin e dibînim. Yanî Kurd mesela Şêxê Senaniyan û pê re Feqiyê Teyran nas nekin. Divê mirov awayekî nas bike ji bo ji ber ku nenaskirin jî sedemê wê hene mesela ziman e. Min ji bo ya zimanê wê sivik kir ku her kes karibe fêm bike. Min daxist û min kurt kir. Ji ber ku çîrok dirêj e min kurt kir. Ya rastî wek min got, min dixwest ez berfireh wê bidim naskirin bi awayekî bostayî yanî ne hemû li ser hev bêguman. Yek jî ew bû ya din jî ew du versiyon hene Wersîs û Şêxê Sen'an du tiştê dişibin hevdu lê şêweyê behskirina wan dûrî hevdu ne. Yek jî bêtir di çarçoveya em bêjin mezhebên sunnî ew aqîdeya wê de behsa wan hatiye kirin Wersîs de. Lê ya Şêxê Sen'an yan ya din mîna pir cuda ne. Yanî heta mirov can dikare bêje yek kesî nenivîsandiye û bi îhtimala xurt ne her du jî ya feqî bin, yek jî ya feqî be. Kî ya ez a giranî ser sekinîm û ez dibêm a feqî ew a feqî ye ji ber ku dîwana wî ji berê di cî digire. Du tiştên pir cuda ne û ya a ez dibêm a feqî ye Şêxê Sen'aniyan bi rastî yanî ez bêm sirra wî tê de heye, raza wî tê de heye û hêja ye bi cildan li ser wê şîrove bê kirin û ciyê şîroveyê heye. Yanî mînak dema têkiliya ez bi kurtî behs bikim belkî mesela têkiliya Pîremêrekî 85 salî û keçikeke 14 salî û mesela wê evînê lê beriya wê wisa bi hostayî dest pê dike behs dike ku behsa evîna Xwedê dike û vê evînê bi ehsasên însan ve çawa îzah dike. Mînak, dibê çavên însana çi divê? Çavê însana xweşikî û cemaliyê divê. Pozên bêvla mirov bêhna xweş divê. Guhê mirov dengê xweş divê. Û nizam çi mirov çi divê divê. Hemû tiştên xweş in. Û Xwedê bi vê teswîr dike. Û vê bi rastî felsefeyeke jiyanê ye. Yanî li jiyanê mirov çi divê? Tiştê xweş çi ye? Yanî cemalet, xweşikî, bedewî û însan ji bo wê çawa ye û wextê mirov mubtelayê xweşikbûnê be, bedewiyê be ew çi ye û têkiliya vê vê ew e ke bi Xwedê îfade dike lê bi rastî tu bibîne di heyatê de behsa heyatê dike û têkiliya wê dike û vê bi du kesan îfade dike. Vê mijarek ji bo min pir berfireh e lê bi ya min raza dilê feqî ev e. Ê baş e ku mebest cê ev be yanî çima ne di riya lêkolînekê re mesele merov xwendevana bê bide naskirin çima di riya çîrokê re? Bi ya min. Yanî ev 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 ne bar li ser çîrokê dema ku. Tu ji bo ya feqî dibê ya ji bo ya min dibê? Ez ji bo pêjna feqî dibêjim. Ji bo. Çimkî ez ez ji bo ya feqî dibêjim mesela feqî wê kirî wek razekê bi ya min sedema wê nekarîbûye bibêje. Ez wilo his dikim. Mesela mînak. Di hemû hema bê ji berhema wî de gotina îblîs ku gotina Yêzidiyên me jê aciz ne ez wê bi nav nakim, wê hîç bi kar nayne. Yanî ciyê lêkolînê bi rast çima hîç bi kar nayne? Ji ber ku em dizanin di eqîdeya îslamê de cî digire. Lê ew hîç bi kar nayne. Ya din dema ku Şêxê Sen'an dikeve tengasiyê di hewara wî Şêx Hadî tê. Di nava çîrokê de cî digire. Yanî meselek wî pir cuda ye ya jî hin eqîdeyê wî yên di nava çîrokê de em dibînin îşaretên wê bi tevahî jî ne di nava sînorên sunnî de ye, mezhebên sunnî de ye. Hinekî din bêtir mezhebê wî fireh ye û mesela hinekî din bi şêweyekî din lê nerû guma em gumanê wî dibînin. Mebesta te jê ola êzdayetiyê ye yanî dibe ku Di bin bandora wê olê de Feqê Teyran Dibe ku bandora jî dibe ku jî tu dî coğrafya me tenê ne êzdayetî ye. Mesela Şemsî hebûn, îrok Ehlî Heq hene, Elewî mesela beşekî kevn in yê bîr û baweriya Kurdayî kevn in. Her çiqas vana giş wek bi Zerdeştî jî tên binavkirin em gelo nizanin çiqasa vana hemû di bin banê Zerdeştiyê de bi cî bûne nebûne yan jî hemû jî weke bîr û baweriyên mezhebî yan jî rêçikên nêzî hevdu li herêmê bi cî bûne. Ya min sedî warî gumana min heye ku dibe ku li Herêma Kurdistanê bîr û baweriyên giş nêzî hevdu wek mezheba bin. Wek îro zaravayên kurdî çawa ne, di wî warî de jî bîr û bawerî bi vî rengî li Kurdistanê hebin lê li Rojhilat dibe ku di bin banê Zerdeştiyê de beşek ji wan santralîze bin, bibin navendek cî girtibin. Lê em dibînin li Kurdistanê tiştekî bi vî rengî em dibînin. Ji xwe di navbera berî beriya Îslamê li Kurdistanê heta Îslam çend sedsala jî li Kurdistanê hukm kir heta ne ber ji dev ji wan berdê heta bi zarokatiya me bermahiyên bîr û baweriyên berê li Kurdistanê ciyê wan hebûn ku di dema feqîrî de jî bawer dikim hê bêtir xurt bûne û di navê di vê navberê de çûnû û hatine bi ya min. Yanî ji bo ya du dil in, bi şik in, bi guman in û nêrînên wan yên cuda hene. Lê tirsê wan jî hene. Di wê tirsa wan û wê çûn û hatina wan ez yanî nizam ez di nava rêzikên wan, hevokên wan, di gotinên wan de mirov dibîne. Belê. Di pêjna feqî de tiştekî din wilo bala min kişand kesa kesên çîrokê yê gote hilbijartin mirov û li vê derê yanî ew pirsa mesele bandora karê te û ev jînanîgariya te yî wilo bi kurtayî bijî gote behsa wê kir hinekî mirov dibe qey ku bandora yê gelkî zêde li ser hilbijartina wan kesan jî heye. Mesele tu dineri Ew kesê çîrokê di bavê wê, apê wê, ew bi xwe, Azad, Seydo, vana hemû di neri her yek aliyekî wî siyasî heye yanî civatek wilo polîtîk e û her yek helwesta wî û meyldarê kîja partiyê û hetanî yanî apê wê li wê derê wek lêkolînerekî li ser her çendî rê jêr hatî vekirin ku ji malbatek melay û melê me bi rastî wilo bûn lê Ji derveyî van kesê ev taybetmendiyê ku me behsa wan kir di van kesa de kesî din di romanê tune yanî. Yanî tengkirina çarçoveya kesên çîrokê di vî bi vî awayê hanê hinekî çîrokê yanî nake çîrokek em bêjin wilo zihnî, çîrokek girêdayî awayê ku tu di civakê difikirî ne wek ku ne wek ku rastiya civakê heye. Yanî ez Te dî ji fikra te re tiştekî nabêjim, te bêguman tu jî dixwînî tu wilo dibînî. Lê bi ya min yanî kesên ez behsa wan dikim te dî yekser kesên em bêjim ê rast in na lê kesên ez behsa wan dikim ez dibînim di civakê de hene. 100%. Hene. Lê pirsa min jê çima ew kes tenê di çîrokê de cî digirin û kesên ku mesela em bêjin mesela min di çîrokê de nedî ku kesek dibêje Ew qasî mesele serxweş û têkiliyayî tiştekî tune bi jiyanê tune wilo tê ti. Lê her yek ji wan nere tiştekî wî heye ku pê mijûl e û bêtir aliyê siyasî di wan yanî kesan di wilo li pêş yanî tu dixwazi li pêş bi mana ku tu. Hemû ne wisa mesela Seydo ne wisa ne, ewan hevalê wî din ne wisa ne, her yek bi tiştekî din daketine. Rast e, tu wextê lê wextê tu behsa Seydo dike dîsa tu dibêje ew di wê navberê de bû yanî Ji ber ku ne li vî alî bû ne li vî alî bû. Mînak ez zana yek ez bi xwe mijara rexne lê digirim wextê li nivîskarên Kurd ez dibêjim pir ji realîte ji rastiya Kurd dûr in. Ez wan wilo rexne dikim. Îja ez bi xwe nikarim bikim wê rewşê. Ji ber ku bi rastî niha civaka Kurd wilo aktuel, aktîf e. Wek te got belkî ez a xusa nêzî ve meselê me. Yanî ew jî heye ez wê jî bêguman paşguh nakim. Lê bi qasî îja ez dibînim ez dibêjim. Civaka Kurdî niha wisa aktîf e, yanî tu niha her li ku rûnê siyaset û karê rojane ji ber ku civaka Kurdî rabûyî ser piya bi rastî wilo heye. Niha li hemû beşan jî hema bêje ev bi vî rengî ye. Ê mirov ra behsa vê neke bi rastî yanî wê bibe ku mirov bi tevayî çav û guhê xwe li vê civakê girtibe û ez vê jî bêjim qehremana min yanî lehenga çîrokê jî nek yek ji beşekî aktîf yê siyaseta Kurd e. Yanî ev mesela ji Swêdê tê ji ekoleke din yanî ya ji îro ji em Tevgera Azadiyê bi nav dikin jê gelek dûr e ez behsa wê dikim û tê nas dike. Ji bo ji bo mesela me zelaltir be mesela ez ê mînakekê bibînim. Di jiyana xwe de em hemû kêm zêde xewnan dibînin. Sara jî yek ji vanê ji van kesayê û ji ê civaka me yê li Swêdê jiyaye hatiye Amedê li wê de xewnê got dibîne ya Feqê Teyra dibîne ya çîrokê Feqê Teyra yanî Yanî xewnê kî ji me xewnê nûro tenê dibîne? Ez nabê mero van xewna na. Mero dibîne lê çima ev xewn tenê? Ez xwe me ew bi zanebûn kiriye û me ew li ser şikê hiştî. Tu bala xwe bidê heta yekî me beriya û ez bi hevala jî dim xwendin kala binêrin. Ê got me fêm nekir got ev bi rastî xewnê wilo dibîne yan jî got ew heqîqet e got dibîne. Ê min got ya ji xwe min ji we re hiştiye. Îde hûn dixwazin wê heqîqet bibînin, hûn dixwazin wê xewn bibînin. Ji ber ku tiştên wilo hene, hinek kes behsa xewnê xwe dikin, tey kêm kes hene dibên min xewnek dît wek rastiyê bû. Hinek kes dibên min xewnek dît ku ez hîç nefikirîbûm. Min li wir şikeke ji xwe ez wê jî na tu ji min bipirse ez jî dîsa nabêjim. Ew xewn bû yan ne xewn bû. Ji xwe ew radibe dikeve şikê ji xwe bi rastî ev xewn bû ne xewn bû yan jî tiştekî hîç ez nefikirîbûm dibe ez çawa min dît û heta ditirse bibêje ji apê xwe re û apê wê jê re bêje yanî ev aqlê xwe berdaye tiştekî wisa jî difikire û dudilî dibe û bi rêyek din dibîne bi awayekî din Ji apê xwe dipirse. A mesela apê jî ez bibêjim, ya rastî ez bibêjim seydayên min naskirine hene heta belkî a taswîra min kir jî kêm bû. Gelekî di gihîştî û pijiyayî seydayên kurd ez nas dikim yanî hene. Belê Sarayê jî li wê derê dimîne. Yanî ev jî dibe goş çîrokê re bê hesibandin. Mesela Merov li bendeyê piştî goş Swêdê here li wê derê dû re vegere wê bi Azad re bizewice wê bibîne wê nebîne lê mesele her tişt vekirî dibin û di deqa dawî de jî dibê na ez ê vegerim ji ber şêxek şêx hatiye kuştin merov fêm dike ku ê veger ser cenazeyê wî û berê xwe dabû balafirgehê ji bo veger vegera Swêdê mal wê navê yanî yanî mebest ji wilo vekirina van asoyên Pir li bende li ber van kesan. Ev pirsa ji min hatibû kirin. Got me fêm nekir. Ev ê biçi neçe? Min jî min got ez jî nizanim. Îdî ev ê biçi neçe di destê we de ye. Çimkî min dawî ji we re hişt. Ji ber çi ez dihêlim? Heta pirsek vî rengî jî hebû. Ez min got ez didim berê bi çend kesa didim xwendin. Hevala got got çîrokê te wilo diqedin. Yanî got naqedin. Yanî ku em nizanin mirov dixwaze li bendeyê tiştek bibe yan her kes hêviyek wê heye çima ne. Bi rastî jî ez dibêjim çîrok jî beşekî jiyanê ne û jiyan naqede û dawî lê nayê û dimeşe bi rastî. Ji em nizanin ew ê yanî weke çîroka Leyla û Mecnûn û wek nizanim ya Mem û Zînê em îlle dawiyekê jêr bikin çênabe. Lê beşekî jê em behsê dikin ya jî em dibînin bi ya min mirov behsayê bik bes e zêdetir tu biki dawî lê nayê yanî. Lê mixabin bername ne wek çîroka ye. Dawiya bernama me hat. Dema me qediya. Lê piştî bernameyê jî heyat dewam bike ez wê dibêjim. Rast e belê. Gelek spas Reşad ji bo hatina te ya bernameyê û berhema te ya nû jî ser xêrê bi pîroz bi. Û gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.